Me bi wan şehîda re sond û peymanek xwaribû. Îşte em ê gelê xwe bikînin serfiraziyê. Gelê xwe bi ewle bikin. Mafê gelê xwe bînin cî. Xeyal û xewnê gelê xwe em ê pêk bînin. Me van şehîdê xwe re ev soz û peyman dan. Ew ana bûn kerwanê şehîda em şopdarê wana ne. Zanebûna gela beramberî bercevendiyê wana ye. Rêxistinbûyîna gela li beramberî desthilatdariya wana ye. Ji bo wê naxwazin yanî. Naxwazin ev pêş bikeve û hemû hewldanê xwe didin govêna bişikînin. Ji bo vê yanî ev xeterî hîn derbas nebûye. Em di ferqa wêna de ne, em gorî wêna jî wek hêzê parastinê em tedbîrê xwe digirin. Lê gerekî ev ragihandin hiqûqê ragihandinê, exlaqê ragihandinê çi ye gerekî carek dîtir lê zîvrandin bikin. Mîsal qenala Hedes, qenala El Arabiye, qenala El Arabî. Qenala El Cezîrê. Yanî rolek vana pir zêde neyînî hebû. Çi debû yek nakokiyê Kurd û Ereb ava bikin. Ê ku daha zêdetir mesele aramiya wê ava dike û alternatîfê wê naheye, bedîlê vê heye yanî wek proje bedîlê vê naheye kî ye? Modela Bakur û Rojhilatê Sûrî bû. Ema Lê xizmeta berjewendiyê dewleta nedikir, ji ber ku me gotiye îrada gela ava dibe, zanista gela ava dibe, hevgirtina gela ava dibe, gelê ku bi xwe bi xwe siyaseta xwe bimeşîne, wê demê dibe kelemekî li beramberî siyaseta dewletan. Em wek Kurd di civaka navdewletî de wek gel hene nînin. Nînin em. Em wek gel nehatine qebûlkirin. Ji bo vê na, ev bêbextiya ku di vê pêvajoyê de çêbû û hîn jî berdewam dike, yekem hedefê wê na Kurd ji holê rakirin e. Proja Serok Apo em ê bixin jiyanê de yanî ev ev xeyalê me ye, hedefê me ye, armancê me ye. Ji ber ku Proja Serok Apo ne projakî ji bo Bakurê Kurdistanê tenê, ji bo her çar parçeyê Kurdistanê ye yanî û heta ji bo Kurdê derveyî xaka Kurdistanê ye jî. Projakî gela bi giştî.